Her ji împaratorên Çînê û şahzadên Portokal û ser sifrên xwarinên me yên rojane. Dîroka peydabûna çayê her wekî tama wê ya serincrakêş e. Çîvanok dibêjin rojekê împaratorê Çînî Şîng Nang li baxçeyê kûçka xwe amanekê avê germ dikir da ku vexwit. Ji nişkekê ve bayek hat û belgê darekê kefte di nava wê amanî de. Împaratorî ew av vexwar û dît tama wê ya xweş e. Lê nedizanî ku wî tam kire êkem firaçayê li cîhanê. Navê wê belga keftiye di nava amanê avê yê împaratorî de Kamêlya bû û piştî dihate kelandin navê ça li ser hate danan. Û hosa dirûstbûna çayê li welatê Çînê li Asya dest pê kir û bo welatên dewrûberên wê dûv da hemî cîhanê derbas bû. Li kîşwerê Ewropa Portugalî êkem kes bûn tama xweş ya çayê vedîtî. Piştî ku bazirgan û zelamên ayînî wekî diyarî bo xelkê xwe ji Asya diînan, di wî demî de ça vexwarineka hind ya biha giran bû, hemî kes nedişiyan bikirin. Bi tenê çîna zengîn ya civakên Ewropa dikirî. Brîtaniyan zûka heştama wê nekir. Belê demê Şah Çarlisê Duê yê Îngilîz hevjînî li gel şahjina Portugalî Katrin Branganza kirî ku bi hejêkera çayê dihate niyasîn. Xelkê Brîtanya hez kirin lasayiya şêwazê jiyana şahjina nû bikin. Ev e jî bû egerê guhorîna bûçûna Îngilîzan li ser çayê û bû nerîtekê wan yê nû. Li Kurdistanê jî li Cenga Cîhanî ya Êkê li sala 1914 Brîtanya nerîtê vexwarina çayê îna deverê. Dibêjin heta eger pila germiyê 50 pile jî bît Kurd dê her peyaleka çayê vexwin. Li destpêkê demê xelkî vexwarî Nedizanî bi dirustî vexwin û ezmanê xwe disot. Lê nûke bûye nerîtekê rojane li demê xweşî û nexweşiyan peyaleka çayê bo mêhvanan dihête pêşkêşkirin û bi rengên cuda cuda dihêne vexwarin, hindek bi peyalê û hindek bi gilasî û hindek bi şekir û hindek bi tama wê ya tav û hindek bi parçên Dûş yan dîşleme ku berî çayê dihête xwarin. Demê hindî li gel êkem dagîrkarî hatîne deverê, wan navê amanê çayê kire peyale ku peyveka hindî û arî ye. Demê hindî li gel êkem dagîrkarî hatîne deverê, wan navê amanê çayê kire peyale ku peyveka hindî û arî ye. Ramana wê aman yan ku pêvexwarinê ye. Heta nûke jî li Kurdistanê ev nave bo dihête bikarînan. Her çende bizavên çandina belgê çayê li Kurdistanê jî hatiye kirin, lê ji ber ku çandina wê pêdivî bi keşûhewayekê şihdar heye, wê prosê ser negirtiye.